Bismillahirrahmanirrahim. Geri temaşavana ezîro jwara li ser afiyê meriv hevdû af û bike hikayekî bêjim heqîqeten hikayekî pir muezzem e, dersekî mezin têda ye. Divê di zamanekî pir berê da Şehzadê Şîrazî bahs dike Gülistanê da derbas dibe. Divê milûkekî padîşahekî nexweş dike. Epey li hekîma digerînin hekîmê wê çaxê çare jêr nabînin. Heta wê çaxê hekîmê Yunanistan jî pir meşhûr bûne. Ew jî wî meîne dikin gorî wê çaxê carekî nabînin. Paşê digerin ortak görüşa hekîma û paşê hekîmê Yunan jî herhalde ew jî wî qerarî didin. Dibên ku sebîkî bi vî şeklî kîloyî wî em bêjin emrî wî filanî wî ziravê wî jêkin bînin bidin padîşah ziravê wî bixwe ew ê padîşah ji nexweşîna xwe baş be. Êgava ku wiha dibêjin padîşah kêfa wî tê dibe en hindik way nexweşîna min ra carekî heye bi memleket dixîne insana dişîne divê herin bajara bigerin li gunda bigerin sebîkî emrî wiha xwasa özelkî wiha xwasa şeklî wî kîloyî wî bu yekî wiha dî ji dê bavê em ê îzim xwazin filan û me bînin wî ser jê kir ez ê kezaba wî bixwim ji ber ez baş bim. Diçin li gundekî digerin sebîkî bî şeklî dibînin. Tam wan tiştê ku hekîma gotiye em bêjin heqa kîloyî wî heye emrî wî xwasa falan kurekî jê dipirsin kurê filan kes binêse diçin ba mala wan ji bavê wî diya wî ra dibêjin ki halî mesele ev e padîşah nexweş e û dermanê padîşah ziravê kurê tê. İzin bidî çiqa pere padîşah dibe ku bixwaze çiqa pere zêr zî filan em ê bidinekê bira îzna kurê xwe bide me kurê wî ser jê bikin wê çaxê îmkan wisa dibe ku îro bêje emeliyat bikin kezebê derxin zirav derxin nîmbiye gere ser jê kin û zikî paleçin zirav wî derxin. Neyse timaya dinyayê dêw bavê wî îzin dide. Dibe tamam dibe heqa kanî çi dixwazin zêr zî filan bêvan sebiyê dibin tabî gere qadiyê zaman fetwa bide bê fetwa qadî nikarin serî vêya jêkirin mesela ji bo çi wê serî jêkirin ne îcab binde wê padîşah ceza bixwe çima te serî vêya jêkiriye radibin miracaetî qadî dikin dibin ki ava vîya wayê fetwa qadî ji radibe fetwa dide dibe ji bo selahiyeta padîşah işte memleketekî îdare dike vî şebî kasbê ve çi nebêliye belkî ve diz û xerab û qatil û filan fetwa dide dibe serî vêya jêkin li gorî şeriatî wî bîne. Wî dibin wî cêk û serî wî jêkin tabî berê celad hebûne qazmêk û serê wan wa firebûne pir tûj bûne wanê ku serê wan were jêkirin de hatîne ser dara wa dikin o celad awa stiya wan dixeb yek dervekî serî jê dibe serî bir dadiçe gewde wan dadiçe. Oca paşê zikê wan wê zikê vêya biqeleşin wê zirav wî derxin. Wî tînin padîşah li wir niştiye sebî tabî destê pişta wî giredane pîvî didane xelq jî li wê derê ye celad rakirina qazmek wê bilinkin stî vîxin eviya serê xwe berjor dike û dikene. Ku serê xwe berjor dike dikene padîşah dibe celad bisekinin. Celad disekinin padîşah ji textê xwe piya dibe diçe bavê wî sebî dibe tu ji bo çi keniyayî ev der ciyê kenîne vê saetê vê deqê wextê kenîne dibe tê ana deqekê dinê bimrî dibe ji bo çi tu keniyayî ka hikmetê keniyê xwe ji man bêj. Dibe padîşahê min dibe gava
felaketeki mazın te seri merim bazı da xudde pişta diya xo ya xudde pişta bavi xo diya merim bavi merim muhafazat. Hayvana da dibe vitişe başti qat bike dibe hayvan jî gava çeçike wan yak were wan zarar bidawan hemen te xudde peş bav xudde peş nayle zarar biye sebiyor. Dibe gava sıkıntıya kamerim çe dibe merim müracaati qadît ke şeriat hak hukuk beydît ke. O dibe mezni milleti reisi devleti padişah gara hak hukuku bimeşine herkes ile aynı be. Çima kenyam az wiş tarabejim babamın diyamın iro hene amatın. Min bi para frotin az yakbedin pişta ki. Ve ki yok bede peşyam. Diyamın tene kubda peşyam babamın tene. Umuda marif qadiye şeriat ek qadi fatwa ki ras bede. Jibuna pseri mjekin mişan ba qadi dem go bisebek qadi vegere. Qadi be çima seri vejetkin jibu ç seri vejetkin qadi jara bu fatwa da. Umut teyit padişahı gerettim muhafaza biki. Tiji de be jibu salahiyeta xo kutis çan sari de jiyam biki ferman dedi be seri mjekin. Ez beri bal rabi xbakim ez bikenin başka ez çık. Ko had beje sterke padişah. Sterke padişah dibe desi vekin dibe. Haber aviye dibe. Adalet hare. Dev bav hare. Padişahı yakın ne ki evi fi sebiye ben çıpke dibe. Men dibe emri xukhariye. Vay emrim hak vasaye. Müsebiti Yahudi, genciti Yahudi ve azindi ihtiyar müji az padişah Medine ki zaman jime padişahati kerge memleketi. Fi sebiye. Ne bir gencil peşavi zaman heye dibe. Çahak yemek ve seri fi sebiye jekim. Yani bu salahiyet dibe. Mirna vya dibe çetirani dibe. Ra azbem nutuş penay ama bravya nemre. Berat ke vidatine kelek axo dünya ki eğer bu çağı mükafat ji dedi ki piştivi haftaki dikade padişah Rabbi alemi şifacıdır. Sıpi sağdı be. Çima visebi beraat kir, visebi nekuş. Buna tırsa xada kustek çavi hatmi afkir. İca geli maşavana, geli Müslümana. Zaman tadel mervat tekirni. Jibra'yı merip bigire, Jiba'yı merip bigire, Cinari merip bigire, Güldi merip bigire, Jinasi merip bigire. Tadel mervat tekirni. Hatta kamkarmen ve tadi afu kirin her tiştirmezine. Bakın afu bugün Allah'il ve dünyayı Kudat Teala mükafataki daha mazın bide merva. Vallahi ve dünyayı çava Kudat Teala padişara bu sebiye afu kir şifaşan ki dermani vi bori hakima zravi vi sebi bu zrav naxarj ama padişah jara şifaşan sahibi. İşte amji kine negrin. Ba aglabi şeytan zor de merva kina merv de peşi vay ma as filan kes hakkı da filan şey götü. As filan kes beramda derbas selam en adamın. As filan kes mi perada ki deynemin haftaki dereng dayemin. As filan kes açın bali işe mi ne kadar. Em insanın mesele ki meşhur heye dibi mişk xaliye dikola biseri İca çitke bırakı. Em jibu Rabbi xo, jibuna xo em nekevin agre cehennemi, em hatta karnem afu. Hadat Kur'an-ı Kerim'de de belki Bismillahirrahmanirrahim. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a ki çitke jara ev. Başı bike jara başı heye, harabi bike jara harabi heye. İca em insanın em başı bike. Tene ibadet am baş bizamın kullu mecnine, rojinine, cünahcine, nice insan, nice hacet, hacet falan. Lemeştik ya nizanak çuma lemeştik. Rojit kesbi hatta ibaret tibirçil mine ama nizanak çuma tibirçimaye. Kavak mekina xo avet, kina xo mejdile xo derkes avet, am baş bizamın insaniyet ev çavet tekrar kalbi. Am beni revan insaniye ku çiz sali cıgarak şandine
كذا وان شارش بيت اللي كمان زربونا دبي وان لي وان اكبونا كوتا كوتا وكشقا جغار زرار دايوان اكينجي جوي بيتر زرار دمت ده ايمانا مش ده ايمانا مش ام بركي ندام كم بلكي نهازا لا ايمان خلاص جا ام بننا ام حتى كاربن ام افكار انت من الخير وخشيدا وانت تمام اماتي